Di şeveke payîzî de ku dema hezkiriyên te bi hev şa dibûn, min amadekariyên xatirxwestinek bêveger dikir di asoyên fikrê xwe de. Fikrên ku ji bo te dibûn dijberê hev dest bi şerê birakujiyê dikirin li pêşberî bîranên min û kuçeyên te yên ku herî yekê min xeyalek lê çandibû. Divê ku biçim. Di tarî reşka bêyomiyê de bi kundê kêleka mala me re nifira li neçariya xwe dikim. Yeko yeko rondikên xwe bi dare vedikim di çavên xwe yên ziwa de. Ax! Ji niha de bêriya te dikim di nav pêlên rehma te de û bedewiya stêrkên te yên ku ji keseran bi ser min de dirijin. Vaye cara dawî min bi pîrozweriya xwe dişon. Bi destê reşebayekî hênik şîretên germ li min dikin di navenda hezkirina min û te de. Zarotiya xwe emanetî te dikim li lîstokên min, li pevçûnên min, li xêr û gunehên min miqatebe bajaro. Wextê çûnê ye. Dilê xwe bi oxiran li cem te girê didim. Dilê xwe bi oxiran li cem te girê didim. Xatirxwestina dikim bi qurbana te. Û ji bo vegerê hevaltiyek îllegal bi hêviya çê dikim di rêwîtiya şîna te de bajaro.